الموجود. كمركز جيولوجيا بالرقة عم يعني يحاول قدر الامكان ان يغطي بالمنطقتين، ولكن في ضغط. Yê ku temsîla şoreşa jinê dikin, heman demê rastî îro heyecana me pir heye, ji ber ku bi ew qasî coş û hêzekî pir xurt em îro vê konferansê vê konferansê dest pê dikin. Navê me Evîn Ehmed, endama Jineolojî li Zanîngeha Rojava. Rastî wek yanî em bêjin armancê akademiyên jineolojî gelek in. Niha hege em hinek xalan bînin ziman, xala yekemîn zanîn û zanista ku dixwaze belav bike li ser wê terkîz dike. Ev xala yekem e. Xala duyem çi qeysî bikaribe wê têgehê bide nasîn, bide şîrovekirin, bide pênasekirin. Hem ji bo xwe jî hem ji bo civakê jî da ku civak bikaribe wê têgehan wan tewriyana bi çi rêbazî bidin şîrovekirin. Xala siyem çawa bikaribe hişmendiya civakê ya ku bi hezarê salan li ser hişmendiyekî baviksalarî hatî avakirin bikaribe bide guhertin. Ew yek ji wan erkên ku xwe dibîne xwediyê wê ye. Heman demê jî jineolojî dixwaze li dîrokê ji nû de vejînekî çêbike ku bi hezarê salan dîroka jin rastî hatibû em bêjin sîlkirin, hatibû jibîrkirin. Heman demê jî bi destê desthilatdaran hatî nivîsandin. Jineolojî yan jî akademiyên jineolojî ji erkê xwe dibîne ku ew bikaribe vejîna wê dîrokê ji nû de çêbike û rola jinê di cîhanê de di dîrokê de bide diyarkirin. Niha giringiya akademiyata ji çi tê kirin? Wexta dema em dibêjin jineolojî dixwaze zanist û zanînê li pêş bixîne, wê çaxê em giringiya wê didin diyarkirin. Giringiya wê ku çi qeysî bikaribe vê guhertinê di nava civakê bide guhertin. Heman demê jî çi qeysî bikaribe civakê ji van qalibên ku îro tê dimayê bide hilandin û bikaribe ku sîstemekî nû bide avakirin di nava civakê de, hem bibe îfadeyekî ji bo jinê, hem ev şoreş bide xwedîwateyekî nû, heman demê jî bikaribe ew jin di nava civakê de bi azadbûnekê, bi xurtbûnekê bikaribe di nava civakê de bixebite. Ji ber ku her kes ji me dizane, yanî di şikenandina jin de îro di nava civakê tê diyarkirin. Îro jin bi şikenandinekê, bi parsûwekî xwar di nava civakê dide meşandin. Lê jineolojî ser erkê xwe dibîne û giringiya xwe dibîne ku bide guhertin vî karaya. Ji xwe heman demê jî rolên akademiyên jineolojî ne tenê terkîz dike li ser guhertin û veguhertina hişmendiyên ya giringtir jî dibîne, yanî ew jî yek ji xalên giring yê ku li ser disekine kesayetekî çawa bide avakirin, çawa destpêkê di mirov xwe biguhere heta bikaribe derdora xwe biguhere. Yanî mirov nikaribe xwe biguhere, ti carî nikare derdora xwe jî biguhere. Ji ber ku ew têgehên ku bînin ziman ti rolekê di nava civakê nabîne, ji ber ku civak diqet dike ew qas insan sekna wî, kesayetî wî çi qeysî xurt e û çi qeysî têr dike ji bo ku bikaribe biguhere. Ya giringtir yek xala siyem jî ya giring ku kadroyên xwe bi çi awayî perwerde bike, bi çi rengî di nava civakê bixebite. Ji ber ku dema em dibêjin akademî, akademî bê kadroyê wê nayên kirin, akademî bê zanist û zayîn nayê diyarkirin. Ji ber wê yekê jî çi qeys kadroyê têr û tijî be, ew qasî dikare di nava civakê de bi rehetî van têgehana, van zanistana bide belavkirin. Ji xwe konferansa 2015 ya jineolojî ku yekemîn li dar ketiye, gelek biryarên xwe dabû. Encamê wan biryaran gelek akademî vebûn, gelek navend vebûn. Lê belavbûna wan navenda jî cihê wan biryarê gostendinê û serkeftinekî wî ye. Yanî îro dema em dibêjin akademiyê me li gelek deveran hatî vekirin, wê çaxê diyar dibe ku erkê ku jineolojî danîbû li ser milê xwe tê bikaranîn. Em nabêjin serê sed hatî bikaranîn, lê encamekî wê rastî hebû. Encamê wê ku bikaribe rastî dengê xwe bigihîne gelek deveran, gelek jinan ji nava hişmendiyên ku îro wê di qalibê malbatê de veşartiye. Encamê wê konferansê jî ku bikaribe malbatekî azad bide avakirin. Ji ber ku em bikin nekirin, em nikarin xwe ji nava malbatê dûr bixin. Ji ber ku malbat em dikarin bêjin dendika civakê ye. Ji ber wê yekê tu nikar wê dendikê ji nava civakê rabike. Lê tu dikare guhertinê çêbike. Lewma yek ji encamê wê konferansa hatî kirin, yek lêkolîn, di do weşanên ku hatî belavkirin, broşurên ku çêbûne, nedwa yan bêjin konferansê hatine çêkirin, heman demê jî armanca wê ku bikaribe malbatekî azad bi civakekî azad bide xulqandin. Ji bo ku em bikaribin ji zihniyeta pozîtîvîzm bê rakirin, bê xilaskirin, bi taybet hege em wê şîrove bikin li ser bingehê parçebûna civakê daye meşandin ev yek. Ya di dwa jî civak daye iqnakirin ku bê wê jiyan nabe, heman demê jî civak bêhêz e bê desthilatdariya wê. Em bêjin qalibekî ji civakê re çêkirî ku tenê ji bo wê xizmet bike. Lewma erkên yê van akademiyatê me nî jineolojî çi ye? Erkên me yek jê em bikaribin hişmendiyê û sîstema konfederala demokratîk bidin avakirin. Ji bo ku em ji wê sîstema pozîtîvîzm xilas bibin gerek em tewriyekî daha baştir, xurttir, bihêztir û bizanetir bidin meşandin. Ji ber ku ne bi gotinayê. Hege bi gotinan ba me dikarîbû em di rokê û şevekê de rizgarkirina gelek mêjiyan, gelek kesayetan û welatan jî bikin. Ji ber vê yekê pêwîst e akademiyatê me nî jineolojî ji xwe bi vê xebatê dimeşe ku bi sîstema konfederaliya demokratîk de ya jinê, bi hişmendiya jin û bi tevlîbûna civakê bikaribe wê sîstemê bide guhertin. Ji xwe me di nava nîqaşê xwe de gelek kêmasiyên ku em îro tê derbas bûne, me gelek pişniyarên pêşerojê jî dan diyar kirin. Ji ber ku akademiyatê me her bi her dire diherike. Yanî ne tiştekî em bêjin di cihê xwe disekinî kîfayeta xwe biriye. Na. Em di wan kêmasiyan de em dixwazin wan kêmasiya temam bikin. Yek jê kadroyên herî xurt bidin avakirin. Di do brosûr û pirtûkên xwenî ku bikaribe hêza jin bide diyarkirin û îfadeya şoreşa jin bide avakirin em wê jî temam bikin. Ya dîtir jî em xwe dûrî dîrokê nexin. Yanî encamê me, armancê me nî dawî Ji bo wê ku em bikaribin wê dîrokê zindî bikin. Ji ber ku di gelek nava civakan de dîrok tenê sekinî di cîkê de xetimî ye. Lê ji bo me em jineolojî û akademiyê me dîrok her zindî dimîne, her ji bo pêşeroja me wê ewqasî çareserî bike û ya girîngtir jî ku em bikaribin çareseriyên ji gelek pirsgirêkên ne tenê yê jin, hem jin, hem zilam û hem civakê bidin meşandin. Bi taybet gotina zilam na Lê em dikarin bêjin mêrên ku bi xwedî hişmendiyekî azad di nava civakê dixebite, em van hemiyan bi hevdûr şîrove bikin û bidin fêrkirin. Eger şoreşeke jinê ya bi kok anku di jiyan û zihniyeta mêr de guhertin çênebin, rizgariya jinê ne gengaz e. Ji ber ku heta jina ku bi xwe serekê.